ji dosta min hebû dostek neqandî, gelek safî weka zêrê helandî. Ji xeyrî vî jî dostê min hebûn pir, heta bi ehl û kur û yê lev civandî. Di rojê keyf û zewqê de dibûn kom, li mala me dixwarin dendikê qelandî. Divexwarin çay û qehwe û meşrûbat, dixwarin xwarin û tişê kelandî. Halo dom kir heta ku ketime tengî, me nêrîk û hemiya wê xwe xeydandî. Yeqîn ev bûn hemî dostê temaê, di tengî de berê wa ji me gerandî. Qeda bikevê li vê dostaniya ha, eva pîs a ku keskî neecibandî. Yeqîn dostaniya niha nîfaq e, çawa îmam Zemexşerî nivîsandî. Xuda dibêje di axretê hemî dost, dibin dijmin hinek jê veqetandî. Ew ê nabin dijmin ewna evê ha, ew ê ku we teqwayî ji xwe hebandî. Deka Ehmed van dosta tê ji ku bênê, heta niha tovê wa hêne çandî. İlahî derdê ha bi me re dimênin, heta bi qebra ku wê her kes tirsandî.